Evar baş temaşevanên hêja û xêr hatin ekranên Çarpêl Medya programa Futbol Şîrove. Vê heftê dîsa em ê bi şîrovekarê me yê hêja Kek Elî Fikrî Işık'le bûyerên sporê yên cîhanê û yên Kurdistanê şîrove bikin. Berî wî ez dixwazim xêrxatinekê li Kek Elî bikim. Kek Elî bi xêr hatî. Navxêre de bêkeke mêdî tijî bi xêratî dem baş û qewet biştir. Kek Elî wek min got em ê vê heftê dîsa bûyerên sporê yên vê heftê şîrove bikin. Li Kurdistanê hîn lîg dest pê nekiriye tîmên bajarên Kurdan yên wek Amedspor û Diyarbekirspor û Vanspor êdin. Li Swêd a Dalkurdê didome lê îro edvim îro. Berî di roja Dalkurd têkçûnekî mezin xwar. Bawerim belkî şansê wî jî hinek kêm bû ji bo şampiyonetiyê. Em ê vêya gavkirtinê li serê bi awayekî fireh bipeyvin. Her wiha îro jî xeberekî ji Dalkurdê hat ku rahênerê xwe yên nû ku tenê derketibû 5 maça berawî dane. Ew jî em ê daxuyaniya wan jî bixwînin ka ji bo çi ev çê bibû. Ez ê ji te bipirsim. Wekî din em ê hinek jî li ser lîgên qerase, pênc lîgên qereseyê Ewropa jî her çiqa destpêkê jî analîzekî wiha kin Kurd bikin. Baş e vê heftê wek min got em ji Dalkurdê dest bin beriyek em dest pê bikin tişkî ku tu bêjî heye yanî di sporê de bala te kişandire vê heftê tu hek bikî. No, tiştek ez ê bêjim tune ez girêdayê rojava me me. Erê ê bide baş. Wek min got dîsa em ê wek hergav bi di vê navberê de temaşevanên me heger pirsê wan hebin ji Kek Elî Fikrî Işık ji me bipirsin em ê bersiva wan jî bidin. Wek min got wek hergav em ji Dalkurdê dest pê dikin. Bi rastî Dalkurd beriya di roja derket maçeke ku yanî gelek mihîm bû. Bi lîderê lîga xwe derket hemberî wî Broma Poykar û 3-0 têk çû. Her çi qas encam nexweş bû jî lê Dalkurd bi rastî lîstikek pir xweş lîst. Yani sedemê wî çû û çima têk çû em ê ez ê niha ji te bipirsim. Bi vê jî ji mir wer hat ku êdî 12 maç mane şansê Dalkurdê jî gelek kêm bûye ji bo şampiyonatiyê. Li ber wî jî hefteya pêşe me maçekî mihîm heye. Berê em dest bi wir bikin tu bi kurtasî em tê çi bêjî ji bo vê maçê çima wisa bû yani. Yani ji bo vê maçê ji devê min ve tene têgehek derkeve ew jî heyfa Dalkurdê. Bi rastî Dalkurd vê maçê de têkçûyînê hek nekiribû. Ji serî heya bînî yani ji deqa pêşî heya dawiya maçê înisiyatîv di destê Dalkurdê bû. Dalkurd ji Bromka xweştir Broma Poykar. Broma Poykara xweştir dilîst û jêv bi lîstikeke fawrî yani lîst di nava vê lîstikê de sê xeletî çêbû. Di xeletî kolektîv bûn. Ew jî ji kornerê top hat di ber xwe de nedan. Ji xwe yani zafiyeteke topê hewayê ê Dalkurdê ji berê ve hebû. Kifşek û ev berdewam bûye. û Golasiya ji xwe yani em bêjin çi quretiya Umît Aras bû. Yani karbû wê topê bide qaleciyê xwe, qalevanê xwe neda û raqîb ew top ji pîvîstan rabû golavê dir. Yani vêga lîstik pêvajoyeke di vê pêvajoyê de ê ku desthilatdar bû, ê ku heqê vê lîstikê dida Dalkurd bû. Golavê din jî kêlîne û bi rastî jî yani carna Siûd, carna jî xeletî li hev tê û dibin. Yani ev di hefteyê ku ez ji lîstika Dalkurdê bi rastî jî razî me. Ku vê lîstikê bidomînin erê nikarin bibin yekane, bibin şampiyon
لێ ئەس دەوێ باوەرێ دەمە وێ ببن دویەم و wê karbin xwe bigihîne play-offa. Lêstik vê hêviyê dide min. Rastî ji ber hêkê masiyê vê lêstikê hene weke ku ji berê ve ji zanî bi tim û daîm li bergiriya dal Kurdê rexne dikir. Giranin. Yani hem giranin hem hedê xwe jî nizanin. Dê xeletiya Umît Aras de ev hebû. Yani tu çima ji xwe tilpêşiya pêşbazê xwe yî raqîbê xwe yî top jî pêşiya we ye tu pêşî digîjî topê tu karî bê tik bidî qelevanê xwe ji bavê jî tacê tu radibê pêquretiyê dikî werên ji te bistînin û golê bavê jî dide. Yani futbol tiştekî wiha ye. Tûj ye yani qetî ye kesî ne. Dê wana pêk neyînî yani çawa bikî wiha bibe yani. Yani te got Dalkurd du hefteyê pir xweş dilîst lê mixabin îro daxuyenek hat ku rahênerê xwe bera rahênerê xwe nû da. Yani tesîra vî rahênerê hebû li ser lîstika Dalkurdê. Yani bira kes mij xelet fêm neke yani ev de hefteyê gava ku xweş dilîze li gorî hefteyê bûrî li gorî sala bûriyê dibêjim. Yani bar jî bi lîstikeke wiha nedît ku temaşe nekiribû. Îsal jî sezona pêşî de jî min tiştekî wiha nedî. Ev de hefteyê ku Dalkurd weke tîm bi hev re dilîze. Yani dizane ku wê çi bike. Erê carna ser dikeve, carna ser nakeve. Ev futbol yani tê tiştê ku ji te tê xwestin tu wana dikî cana ev encam dide, cana encam nade. Di vê maça dawî de encam neda têk çû. Lê gava ku meriv li vê lîstikê dinere hinga qewrandina rahîner weke neheqiyeke mezin tê xuya kirin. Çünkü tê ku vê lîstikê bi Dalkurd ve dide lîstin Yani em ê ana wiya bipeyvin mesela çima ev kirine ji bela ku wan jî daxuyanê de ku mesela ne spor e ne çewtiyên sporê ne meselên şexsî ne û tiştê din e dixwazî berî em derbasî wir bin kek Elî ez bi xwe nêrînê xwe bêjim ku yani em li tabloya puanê jî mêzekin navbera Broma Poykar û Dalkurdê de 15 puan maye. Yani 15 puan heye û li ser de jî 12 maç mane. Yani pir zehmet e ku Broma Poykar 5 maça wenda bike maqî wê 7 maça jî qezeş bike. Yani biraya min ez dikarim ji îro de bêjim ku lîderê şampiyonê vê lîgê êdî Broma Poykar e yani lê divir de şansê herî mezin ku Dalkurd karibe derkeve Superetan ji bo play-offê têkpişandine ew jî maçekî pir mihîm heftiya pêşiya me li Uppsalayê li saha xwe wê bi sandwî kenê ku niha di rêza duyan de ye bi wan re bilîze. Yani li gor qenaeta te jî dibe Dalkurd êdî konsantreyê play-offê bibe an bi wan raqîba re pirtir tê bikoşe tu çi dibêjî yani ji bo? Elbet yani dibe riya aqil yeke tu jî rast dibêjî. Êdî şampiyonatî yani ihtimaleke pir dûr e ama bêje tune ye ku qeza û belake pir mezin neyê serê Broma Poykar ev ev iş qediya weke tu dibêjî ez jî dibêjim şampiyona vê lîgê Broma Poykar e lê Suuda Dalkurd û êdinê heye ew jî bi şertê ku vê lîstika xweşik karibe bidomîne ne vegere lîstika berê ku bêdenge bê ya weke serxweş e yani ya futbol hevkariyek e hevkariyek insan di nava hevkariyê de ne azad e insan sînorkirî ye nexasî futbolîst jî di nava hevkariyekê de ne û divê ku meriv rêzdar be ji hevalê xwe re ji lîstikvanê xwe re lê tirabî tenêpserê xwe weke çawa Gola dawî Umît Aras bi kêfî tiştekî bikî yani hinga taba
keda yazda kesi berhava diçe. Evet. Lê Yani fikrê min tune yani edibêm ev rahîner bû ê ku vê lîstikê yani patenta vê lîstikê xwediyê vê lîstikê ev rahîner bû vay wî qewran Rahiner az û bike alî şebû bêj. hı. Baş dixwazî yani heftiya pêşiya me wek me got wê bi sandwîkên re pêncê me heye bilîze li Uppsalayê. Yani dibe çi bike nekeve maçê xezan ji bike 3 puan bigire û navbera xwe û sandwîkên bihêle maçekê yani 3 puana yani. Were. Yani ji vê pêve ti derfet ti firsatên Dalkurt tune Dalkurt Tune êdî rast. lê ku têk neçe li mala xwe jî li derva jî pêşbazê xwe rakîbê xwe têk bibe. Erê ev maça dawî ev ê baş. Ê baş em werin rahêner bi rastî dawiya Hezîranê hatibû ser wezîfa nû yekê ji Nîjerya bû nedihat naskirin birakî wî meşhûr bû wer dihat naskirin lê gotin wî anî ne ji Belçîka anî bûn li wir futbolê lîstibû li wir rahênertî kiribû. Wek te got bi rastî Dalkurt divan 5 maçên dawî de dedî me tu hertim dibêjî ku ji bo meriv rahênerekî û futbolê analîz bike û şansê wanek bike 6 maçên wan meriv bingeh digire û werek dike. Di 5 maça de xwe îspat kiribû yani Dalkurt xweş dilîst her çi xas navbera wî û lîder puan zêde bû jî. Lê îro awakî sürprîz daxuyaniyekî Dalkurtê da gotin me wezîfa wî ji destî wî girtiye wî qewirandine. Kek Elî nizam daxuyaniyekî balkêş bû yani berpirsê Dalkurtê Alan Can Doğan bi navê xwe ber daxuyaniyekî daye û dibe sedemê ku me wî qewirandiye ne spor e eleqedira wî bi sporê nime mesele ew ke dibe mesela adaptasyona ye û çand û havirdora ku Dalkurt heye dijwarî çêbûne. Loma jî em neçarin ku kulûbê biparêzin, lîstikmanê xwe biparêzin. Yani destpêkire min zêde ji vî daxuyaniyê zêde fehm nekir. Nizanim berguhê te tişkî pê heskeyî ne heskeyî kare çi be yani ev rahêner di jiyana xwe ya rojana de ne li gor hereketên sporîstî de diçe çi ye mesele kare çi be yani. Yani ku meriv li vê metna daxuyaniyê dinêre helbet hinek encam dertên ku kakil ne sportîf be ihtilaf ji kar û barê sporê yani weke kêrhatî ya jî xwedî ehîl û zanebûn nezanebûn derhekî futbolê ku ihtilaf ji vir nebe de dûre çi dimîne dibe hinek meselê şexsî û ehlakî ya camêr dize ya erexxure serxweş e doxîn sist e ya jî yekî cira wî nexweş e şerrûd e falan lê dibe ku Jiyana wî rojane ne ew ke yani ne li gor kulûbekî meriv bêje. ya helbet lê divir te tiştekî hê girîngtir heye mademkî ji alî çand û nirx û nizam çi ev kulûb hewqa hesas e di bijartina wî de beriya kontratê jî diviya ku wî bipirsiyana ev kî ye yani ev nayê bajar ev tê tîma Dalkurt jî xwedî prensîb e xwedî efendime xwe re bêjim nirx e ka em vî Yani tu dibêjî Dalkurt beryakî wî bîne înformasyon zêde bi dest nexistine ku ev yekî çawa ye yani. Kekemê di vêga ku tu daxuyaniyekê belavkî û tu dibêjî ev meseleke çandî ye hinga ti tîmeke ku rûmetekî mezin ji didî çandê Çandê rast e. rûmetekî mezin bidî çandê divê ku hemû emelê te vê rûmetê biparêzin divê beriya ku tu kontratê îmza bikî jî tu li van binerî tu li vir binerî ka ev kêrî te tê ne kêrî te tê evê te bişemirîne ya neşemirîne
Yani malaka tavka kıymetli çanda xwe çawa yekî diz yekî araxor yek doxînsiz yekî nizamçı yekî daravker ya da şarût tê çawa bikî rahînerê xwe yani divir de tiştekî ku hevnagirê heye loma ez dibêm yani sedî 5-10 rast e lê sedî 5 sedî heftê heştê jî piştî têkçûna Broma Korna Broma çi bû navê Broma Poyker. Broma Poykar Lavên Broma, mehela Broma var. lavên Brom piştî têkçûna lavê Broma ez bawerim ji derekê vê telefon hat yekî ku pir aciz bûye yekî ku ji futbolê fehm nake yani ku yekî ji futbolê fehm bike wê heqê vî camerî bidane vî camerî rastî jî futboleka xweşik diafirîne yani futbolek ku têrî dal kurt dike me neşemrîne erêm dizanin tîma me topeke dîse lê weke her kesî hinek kes tenê li encaman nêrin têk bir of tîma me pir xweş e têk çû tîma me xerab e yani di navbera erê û nade tenê ew skor encam hene yekî wiha kuşek ku xwedî erke jî xwedî desthilatdar jî wî telefon kiriye gotiye ya ne ku ez bi tiştekî dizanim dibêjim ez texmîn dikim bela ku ev refleksa rêveberiya Kurdayê jî ya Tirkayê jî aciz dibe ev ya kêr nayê wî biqewrînin û hatî jamê hatî qewrandin ê ku ji verek êdî mazeret bihane lazim e çê çinê walayê di neqeba me de xwedê negira vê emsaziyeke gelek rûmetê dine çand em divir de pir hesasin mikroskopê me hene filan me tiştekî wî dî wî me wî qewirand Yeme bibînin kad rojên pêş de niha wek min got bi rastî şampiyonatê çû lê pir şansî wî yek mezin heye ku ji bo play-offê bilîze loma jî rahênerekî vê heftê dibê tespît bikin bînin yani ser Dalkurtê ji bo Dalkurt ovan meselên dawî tişkî din bêjîn kak Elî heye yani veka ku em bêjin ev metnê daxuyaniyê rast e ev tê vê manê bela ku behsa karmenda dike karkirê xwe dike alîgirê xwe dike demek ki tiştek di hundur de qewimiye ê ku tiştek di hundur de qewimî be di navbera Elî dibêje wisa dibe ne ji ber sedemek sporê ku me ev biryar daye me hîs kir ku di adaptasyona çand û hawirdora ku li Dalkurt heye de dijwarî çêbûne em berpirsyarên ku lîstikvan karmend û endamên me vê çandê biparêzin û ji ber vê yekê me ev biryar girtibêje yani enga bûyerek qewimiye ê ku bûyerek qewimî be em bêjin yani ez û vega tê berdevê min ez dibêjim ne ku ez tiştekî dizanim ne ku bi bizanînekê diaxivim bira kes xelet fêm neke di nava rahîner û futbolîsta de tiştek qewimî be ya jî di nava rahîner û xebatkarên Dalkurtê de qewimî be ev tiştekî hundirî ne wê tîm di bin bandora vê de bimîne enga moral motivasyon namîne eger tişkî war yani şer be wê bigotana ez bim ne şer e yani tişkî tune yani wek gotinên ku te berê got sankî ew ya pirtir ji mir ew tî êmi jî ez wê bawerî rast yani şer be wê bêjin şerkirine wek kirine erê wekî din tişkî bêjî heye li ser Dalkurtê kak Elî no wekî çi bêj ez ê çi bêjim her bijî Dalkurt serkeftinê Dalkurt baş em wamê derbasê Kurdistanê bin lê spor li wir tune em li bendê ne yani tişkî ku te bîst be ew kebe yani yan em li bendê ne heye dest pê bike ya wallahi tiştekî ku em ê karibin li serê biaxirin vêga holê de tune ye bela ku tîmên bajarên Kurd ew jî weke Dalkurt ketûmin kes yani nadin erê malpera wan heye tê nanivîsînin di medya sosyal de pirtir dinivîsînin erim rehetî nikare baş wir jî taqîb bike vê çahe em derbasî Ewropa bin kak Elî tu çi yani belya ku em derbasî Ewropa bibin îro nizanim weke em bêjin rîsteyeke
helbesteki ya yek estraneki ku çawa carna تتعلق على سر زمان مرف ومرف تمو دايم وتقندرين دبي خده إيروجي وكقليشة كي يعني وهذا مجي متعلقي مقو يعني شيواز زا فوتبولا كردي تشاوابه شيواز وحالواسا سياستا كردي جي همان تشت هر دو جي بري خواه وكي پارسكا ددنه تركا لوان بنيرن وان تقليد كن لوما ند آلي سياسته و ند آلي فوتبولي تشتكي كو أملي خودي درين تشتكي أمي بكن هيم والسري هنك تشتاسوار بكن هولي نامنه يعني النظام أفج كرتج سوسيولوجيا متى خودي نگراویش چاندا متى ام بيجن بيواجويا فيغا جورتي از نزانم لمخابن همان تشت هر دو عده جهية لو ما جمت في حالي دنا يعني مخوص اماز في وان هستيخو بعصا وان هستيخو بكم بيجي يعني وقت مفهوم كر يعني كرت زيادة بالا نادن سبوري قيمتي نادن سبوري أزمن قيمة نادن سياسة جي قيمة نادن فلسفة جي قيمة نادن شيء يعني تشتيكو قيمة دن أوى ويرون الملاحف قوتنج دوي واندرين تشتي هيري بقيمة أوى يعني مرف قيمتي بدا سياستي دويكو مرف بحنك شيوازي دنيفة بنيرة ليكورين بكا دنيا چاواكرية تجربة چكتنا فوتبول جي همان تشتي قلت لي بنيري از چواب سرکویم از قوتکش کربینم چواب کم نه امنه وککم چواب لیلی کامه عینامه ترکن فارسن عربن امنوانلرن ها کام خوالا تقلید کن عليه والله نابع مخابن باش وش ايام درباس اوروبا ببن مادام كي مدال كنت خلاص كر تخوازي از تزاني هين لهنك ولاتان سي حفته لفرنسا حفتيا تشارايا لهنك جياد حفتيا دوزيما از وار بأواكي بعسا ليقابك موضوع نيرين تبكن يعني ام يكو هرم تشد بيجي تزاني تشواتكي افترم ليغا هري قراسة ليغا بريمير ام دست ببكن مانشستر يونايتد بنج دچه هر حفته سر دچه من الماتشا ليفربول تشيلسي تماشا كر ماتشا كي خوش بو دبي نابريدا مانشستر يونايتد شي قزاش كر ليفر توتنهام سي ماتشا دا نه بوان ستديه ويست هام مانشستر يونايتد وتشيلسي دوي دچن بحف وانا بر اگر ام البوندسليغا بنيرن ليفر جي بايرن ميونخ 5-0 kazanç kir. Dortmund disa kazanç kir. Haftaya siyeme Wolfsburg lidera le Bundesliga. Le Serie A jî Juventus sürpriz kir li saha xewenda kir. Napoli kazanç kir, Milan kazanç kir. Lazio lidera li vir di ماتشا 6 puan لروما انتر ميلان او جي ب 6 puan'a takip dikin hatta Napoli jî La Liga balkeş bu li vir jî heftiya sêyem tê lîstin Real Madrid puanê xwe derxist hefta re Barcelona Atletico Madrid Valencia giş puanê wan heftin ريال مدريد بوان وداكر يسلام بيرخويا بعسا ليك يك يا فرنسا بكن بالا دنيا يجيش لسروانه ترانسفير نوية باريس ميسي جارا اول دو دركت ليست دورة ديوم دركت ليسته باريس دي چار ماچا ده 12 puanê xwestendî ye lîder e bu vî hawiye kek elî Lîgên Ewropayê
نظام تشكيت لزيادة بكي هي يعني فيها وكذا ترانسفر هنا يعني تشتكوا أزيل زيادة بكم هي زوية يعني ليك هي نو دسبيكن برا شش هفتي الدوخة بهيلن ياجي حشت ياجي ده يا راس ديسا واي بالي كنتي من هري قراسة ديسا لجي خوي بيش جي دقرن يعني أو بلي يعني بقى أفتي من قراسة بيشي براهين رين قراسة كارد وحياة استوانتين الاستكفانين قراسة ايكو هيري تشالاك وهنرمندن وانا ترانسفير تكن افجي دو اوانتاج تيني باحف هنقاط بخورت تردبي مخابن إيصال درفتي من كو از برومير ليج تماشا بكم تنية بالتلفزيون اللي شو ناوي ده ليغا فرنسا شوبينم كيجان يعني نادى تازيا وشانكية بيان سبورت نادى ويا بلا كبربها يا herhalde. Şuna de Bundesliga و فرنسا چه بناوي ليجيك ليج يك ازوان هردوا تماشا مو سوبر ليغا تركي تشتكو لا ليغا تنا سيرياتنا جم نعم واجنا بار سريعة bu şuna سريعة de Bundesliga ani خصناور لو ما حمويا ليدي ساعات انترنت ده تماشا تكم يعني ماتشي نرى خود جهين موان كم ليد دويك ام حبكي بسكن فيكا هل بتويدي سا باريس عن باريس بشتكو مسجي تبلي وان بو يعني قوتك مظن كاستقالة جو باريس هري بر بالي دكشينا باريس حتى باريس دخست هولندا دورتموند جبستينا بشرط او بكو يعني امبابي بفروشه ريال مدريد لريال مدريد ايرو داخويانه كي داكو اما دفج امبابي بردايه وان داوين چند روزمانه جبو ترانسفران به چپه نزانم لی یا هری بالکش دل استقبالین کو هری پر ملسر وان دا دپیوی مسی و رونالدو ایسال جی گوارتن مسی چو پاریسه و رونالدو جی چو تیم خواه بری منچستر یونایتد بله راسته مثلا من ve haftaya lise maça Liverpool و Chelsea temaşa kir و maça Arsenal و Manchester City temaşa kir yani ve Liverpool vere ve Manchester City vere yani Paris Messi و نظام چیجی نجبو فرانسایی تی نجبو لیگا شامپیون نجبو وان تی نبا هف yani براستی İsal bir saat Liga Şampiyonada de Liga UEFA'ya ve Konferans Ligi çekirine ama maçın gele hoş gele kumarıp karben. براستی آن اگر کدنه میرسر گروبین لیگا شامپیون جی بچک وار شانس تیما بنرخینن گلک ماچین خوش لپیش منه گروپ پر خوش چه بونه تیمین پر قراسه به بهدور بلیزن yani yamın İsal Liga Şampiyonan ve per hoş o bizef be. Bele. Evet. Jbo transfera tuşki beji he yani zede kutun ama ya Gaziyem derbasi Liga Şampiyonan be ben. Derbasi Liga Şampiyonan ben. Evet yani davya hafte roja yine lig grup diyar bun. O az yeko haram. Tamam. Gruba A Manchester City, Paris, Leipzig Almanya o Club Brugge Belçika. Çekali. Cevap ya. Gruba per hoş. Yani gruba per hoş. Yani İsal az duha baverim ve disa Manchester City favori be, Paris'i ve favoriye u ketine gruba hav köfşe ve her du havre desteği hav bigirin u derkevin ve gruba. Yani ne Suuda Leipzig ne ji Kulüp Brugge tıneye.
İjala gruba beyji mezeke Atletico Madrid, Liverpool, Porto, Milan. Her yek ciyeki hoştur. Yani dvirdeci ve Liverpool u Atletico Madrid derkebin. Ez ve bavirdim. Yani ne Porto ne Milan. Milan şansıttı ne? Ez Na nikar yani takvim bikim li berbrastî. na yani seviye liga Serie A net seviye van liga em bejin La Liga u Premier Lig'de. Mesela eve. Nereye? Gruba Caji, Beşiktaş, Ajax, Borussia Dortmund, Sporting. Yani şurada Portekiz. Dverde Borussia Dortmund u Ajax ve havra derin. Bebe çaremci Şans Beşiktaş Zuan bela. ratı diyeceğim. Bela ku te numara ve tine yazdı. Vakit tuzane Süper Ligi jnezik ve Şopini mudun sinim. Te şansı hani Beşiktaş'tına. Beşiktaş. Li ama ez vajî bêjim dina van grubên ku ez bîrim dîsa gruba ku herî ku jê rehet be ew grub e yani Ya Paris û Manchester Eko City, az kurbana Liverpool. tebin. Yani Borussia Dortmund çava rahat he. Ne rehet Ajax ne rehet ez wek tedî navên ku hava qerese Naci wek Liverpool. Sporting Lisbon çava rahat he. İsal Sporting Lisbon agir yani rahinereki ku yani Ere edekar İrfan'ı bile. Gruba de jî Inter, Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Sheriff Tiraspol. Maket ya ev Eko bara ev yani neşe ezdim gruba Beşiktaş ne bu he öktür bu he kalstır bu ya hem vrda şaştı ne nam jevk istendiye min ji UEFA istendim. Sporting, Borussia Dortmund, Ajax, Beşiktaş. Eğer şaş bevan yok yani zaman. De neyse hem daviye lemizek ez lemizek. Manavi heval hevkari meci lemizek grup Beşiktaş. Lecemte heye خويا. Çaba Mugol cemte heye. Cemil yani Vay mesaj hat dibê rast e. rastın Ez jî dibêm rast e wala yani min ji wir stend. Kêk elî. Em werin grupa E. Binê ev grup jî çika xweş e. rastı kekem rast Grupa E. Bayern München, Barcelona, Benfica, Dinamo Kiev. Bayern München ku 8 gol avêt û Barcelona wê heyfa xwe ji wan bistîne bê Messi. na nikare Ledisa ve Bayern ve Barcelona deste hev bikirin evet derin ve grubu etişi Di grupa F'ê de jî Villarreal, Manchester United, Atalanta, Young Boys ji İsviçre. Valla dvirde diveme Atalanta u Villarreal derin Bavarian be listika Manchester United nay yani Ronaldo jî ne? yani Ronaldo ne İhtiyar Ronaldo bey. ne Ronaldo bere Ronaldo te ani divê ku te planekî pir xusûsî çekî ku tu planekî xusûsî çê nekî ve futbolistê te li gora Ronaldo bileyzin yani Erê zahmet. baş. Grupa G jî Lille, Sevilla, Salzburg, Wolfsburg. Li vir şansekî şe sankî wek ji mir wertê. Radlê Sevilla ji wan hemiya çêtire ez bi rahînerê wî jî bawerim yê Sevilla dibe ku Salzburg jî Wolfsburg jî û Lille jî farkekî çêkin. Baş e grupa H jî Malmö ji Swêd heye, Zenit, Juventus û Chelsea. Na Chelsea û Juventus wê ji vir derên. Erê. De baş e. Ev ya ev e. O wekî din Liga Ewropa hebû. Ev jî grubên dinin ez
yani zedem ser gruba neseknin dıvır da Türkiye, Fenerbahçe ve Galatasaray yani. Böyle. İsal kek Ali dedi beriya havine 8 timin karasayın Avrupa'yı daxuyanê ki dan ku Süper Liga Avrupa'yı a taybetî ji xwe di navbera xwe de çekin. Böyle. Li hember vê UEFA ataqek kir û lîgek din ava kir. Böyle. Navê wî kir Konferans Lig, Liga Konferans. Böyle. Logoya wî jî wê ev be. Ji Liga Konferans çi ye? Tu dizanî di Liga Şampiyonan de tîmên gruba yên ewil û duyem direkt diçin okey. Êsisiya jî dadkeve Liga Avrupa. Dur dilîze. İja di Konferans Ligê de jî wisa kirine ku ji bo pir kes maç çêbin ji Liga Avrupa ê duyem ku dilîzin na ê siyem. O ê Konferans Ligê jî ê duyem wê bi hevdora bilîzin pişre di Liga Konferans de dewam bikin yani. Bi vî havî werxuyaye 64 not û 6 tîm li Ewropa wê her tim di Lîgên Ewropayê de tê bikoşin. Ji vana 24 hebê wan êkî dibin dawî di grupa xwe de şansê wan tune êdin giş. Yani heftê û du kes her tim şansê wan heye ku pêş de biçin. Ev jî ataqeke UEFA'yê bû li hember van tîmên qirase. Yani ev şevaz naçe serî. Pir qerebalık dibe, pir maç wê were Kalabalık dibe. Ve futbolist serî radin. Erêma kanal jî zêde bûne, internetê de bûye, herkes wê evka xwe mizeke, herkes wê li tîma xwe mizeke. Tiştê war jî yani. Yani ev jî rast e lê dibe meriv karibe pek bîne yani. Meriv karibe tümü daim. Berê jî ev qey li Ewropayê sê lîg hebûn yana Ya Şampiyon takımın şampiyon UEFA hebû, yek din jî hebû bawerim. No. Pişre rakirin Liga Şampiyonan çêkirin ana baştan naybiram. Ya Avrupa Kupası bu, Şampiyonlar Kupası bu. Şampiyonlar Kupası bu Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupası bu UEFA Kupası. Javega konferans anne bağvan. Evet. Hafkarê ve Intertoto hebu ew Intertoto haziriya berî ku derbasî ew kevin. Derbasî Ligên Ewropa û Şampiyona bibin. Ew ji bo wî bû yani ji bo ew tîmên ku nikarin têkevin Ewropayê ji bo wan bû ew ser neket. Evana elemasyon bu. Ne mesela bile vega ligin evvat işte. Ev ya lige, ev lige. İca Avrupa Uluslar Kupası têxewir, Dünya Kupası deyinde serê bu zahmete. Wala were lê bi rastî niha eceba Ahmet Spor bi çi havî kare were li Avrupa Ligê Ewropa bîzin ancak tecrübe wî di Konferans Liga de tiştê wisa de çêbe ku karibe were van dera. Şansek wî hebe yani ser not û 6 tîm ne hindike yani. O berî wî jî kêmanî 3 tîm, 4 tîm jî bi hevdor dilîzin yani. Yani Peşi dilek Ömer'i were van asta yani ji bo van asta yani. Bu Kurt ev gelek ihtimalên durin lê weke rastî jî karên futbolîsta pir xera dibe. Nişan dibin. Mesela vê heftê çi ye? Navber dane ji bo tîmên netewî wê di nava heft roja de her tîmên netewî sê maça bikin. Yani nava hefteyekê de ve sê maça bikin. Eşkak ku wê çi bibe ve bireke Liga Wan dest pê bike. Piştî nehekedine ve Liga Wan jî dest pê bike ve dîsan netewî hebe ve yani ya 20 sale devam dike dibe yani tîm sê roja carekî maça bilîzin. Perekî pir mezin jî dikirin van lîstikvana. Ne rahat e bi rastî sê roja carekî. Her tîm nikare dibe lîstikvanê wan ji bo. Rastî mijarê me ev bûn wekî din UEFA her sal puanên tîma û puanên tîma li gor welata diyar dikin.
ئیساڵ باەن 16 پوانە درێزا یەکێدێ مانچستر سیتی دویەم لیڤرپول بارسلۆنا چێلسی ریال مادرید پاریس مانچستر یونایتد یوڤنتوس ئاتلێتیکۆ مادرید وەردچە ji Tirkiyê Beşiktaş sîvdeh bû. Li gor tîman ne ê welate tîma puanên welate yanî ew jî tîmên İngilistanê ê herî pir puan distînin xuya ye ew hema li her derê hene û wekî din ê İspanya û İtalya û Almanya hene wana werdiçin. Ev jî puanên ku ji bo dirojên pêş de avantaj bigirin û derbasî van lîga bibin puanên tîma û ê welata xwe Kekalî. Kekalî gotinê te wekî din heye ji bo beriyê min bername bixwînin? مساوية جنته قبت بشتري Heya heftiyekî din. Ê baş e temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de ê var baş. var baş.